Hezkirin şopîner û guhdarên Dirbêsiyê FM, bernama gundê me ekîpa wê îro berê xwe dayî gundekî dinê girêdayî navçeya Dirbêsiyê. Îro em li gundê Rişîdiyê ne yê ku ew dûrî Sêgira bi sê kîlometre li rojhilatê wê dikeve ji xwe. Sêgira jî girêdayî navçeya Dirbêsiyê ye, belda Sêgir. Ev gund eşîreya Remaka lê jiyan dike. Topraxa vî gundî derdora 5000 donim e. Ji xwe bêhtir agahî ser dîroka gund, malên destpêkê ku ev gund dane avakirin û hatine lê jiyan kirine, em ê ji xelkê gund nas bikin, bi me re bin. Temaşevanê rûpela Dirbêsiyê FM, Akîpa Dirbêsiyê FM berê xwe da malek di nava gundê Reşîdiyê de. Em derbasî vê malê bûn. Wan bûn mêvanê wan. Ji xwe apekî hêja li vir rûniştiye. Em li gel wî rûniştine li mala wî. Em ê hinek pirsê xwe ji wî bikin li ser dîroka vî gundî. Merheba ji te re apo. Çawa yî? Sax bim. Xwedê te bihêle. Sax be. Apo em dikarin te nas bikin? Erê ez Silêmanê Bilal im. Ser çava apo. Çavê te neyî. Apo berî her tiştî emrê te çi qas heye? Wala emrê min hema dor heştê ye. Dor heştê. Emr dirêj be Rabbî. Sihetê ji bo te timî timî hêvî dikim. Apo em dixwazin hinekî ji te nas bikin ser dîroka gundê Reşîdiyê. Kîjan salê hatiye avakirin? Malê destpêkê yê ku hatin û lê jiyan kirin çend mal bûn? Kî bûn? Eşîreya lê. Eşîr a Remakayê, Rema em giş Remakan e. Eşîra Remakayê bi destpêka wê hatin vê derê pênc mal, şeş mal hatin vê derê nêviyê gund ji Mîzer kirîn. Ew nêviyê xwe mal, Mîzer jî nêviyê ê Mîzer bû. Destpêka wê şeş mal bû. Şeş mal. Ew malê bi destpêkê hatinê çi mal bûn, kî bûn? Remakî ne. Şêxê Bilal û Hecî Hisênê Ebdan û Hecî Îbrahîmê Cewê û Hecî Îbrahîmê Hiso û Hec Hemo û Hecî Mihemedê Miho û Hecî Hisênê Ebdan. Şeş mal. Yanî gund ji şeş mala dest pê kir. Şeş mala dest pê kirin. Ev çi qasî vî gundî hatiye avakirin teqrîben? Wela ev gund hatiye avakirin yanî teqdîra min ez yanî tiştê ji min digotin yanî em nih ez çê bûbûm û em hatin vî gundî yanî dora Ehmed bê qey dora sed salî wê çê bû. Derdora sed salî. Yani dora salî kêm zêde ez nizanim ew ededê zebt yanî yani tarîx ne misecel e. Û li wê çaxê de em li vê dirin û elhamdulillah gundan ha ava bûyî. Gundan ha bûyî dora 54 pênc mala li gund de yê. Û belkî dora 10 15 20 malê me 30 malê me jî aha li beled in. Li Hseçan in. Çûn xwe ava kirin li wê dirin. Lê ew malana car car vedigerin vir û vir. Ji ber jiyana gunda xweştir e ne wilo ye. Ne peyvek me ereba jî heye divê mesxet rastê me li vê derê. Mirinê me li wê de dimire jî em tî li vê de didefînî. Ev mesele wilo ye yanî mesxet rast e. Topraxa vî gundî çi qas heye? Ne min ji te got topraxa gund a mesaheta gund ya a milk. Mesaheta gund û em bêjin erdê li dora wî. Erdê ne min ji te got yanî mesaheta gund teqdîra min yanî 5000 dolim heye. Yanî kêm ser dolima kêm zêde nizanim. Yani 5000 dolim heye. 5000 dolim. Belê. Nêvî ê me bû û nêvî ê Mîzer bû. Mîzer çi kes e? Mîzer Şemerî, Şêxê Şemerayî. Ew berê yanî ew di vî gundî de bûn, berî hûn werin. Ne ev gund jî, ev gundana giş ê wî bûn. Ne ev bi tenê. Hedê wî cirê bayî belkî tu nas dikî. Belê. Ji cirê ba û heya dikê bermîl wayî, bermîl hinda Şêxawiya yê, mesafeta 30 kîlometre heye. Û wilo bi şerq de teqrîben 15 mîl heya Gola Mizêra heye û bi xerb jî heya Çolbestan qefê ço eva giş êmî zerû. Ê îca alemê ji xwe ewî giş nedifirot. Nêvî difirot û nêvî çî ji bo gundiyê ava bibin ew wilo bû yanî ew giş êmî zerû. Apo we jiyana xwe berê li vî gundî çawa dikir, we debara xwe çawa dikir, we li ser çi dieyîşîn, jiyan çawa bû berê? Welleh jiyan bine heyat zehmet hebû nek tune bû bes zehmûta wê çi însan pê mirsah. Alem alem mirtah bû êk êk pezê me hebû yek yek wê li cem pez ba yekî negê zarû tune ma cem pez ba ji xwe şivanek digirt ê karîbû ji xwe li mal heba wê cotê xwe bikira û ziraeta xwe bikiraya û teyam Xwedê Teala xêr tanî li ser dew û mast û çeq. Û me yê dieyşî û bulxurê malê bû û goştê malê bû yanî. Xwarina berê çawa bû? Xweştir bû ji niha quwettir bû yan na? Bi Xwedê ma ne xweştir baya û anha tê bibînî û alê xwe jî bêjî û alê te jî zane û milet wî jî zane. Hek ne xweştir baya qey ev alimê giş bi vê nexweşiyê nediketin. Ma ne xweştir bû kes pê nexweşiyê ne seletan hebû ne celta hebû ne Tu nexweşî tune û ne çogê vay a çogê me em nema karin bimeşin. Ya tamê dûr nema karin bimeşin. Me negiş wela vê xwarina ne baş e. Ew ya giş xwarina tebîî bû, sehî bû, xweş bû. Însan diteebî, xwîdan dida, şixwe diteebî jî ava germ dixwar a cemidî tune bû. Yanî sihet xweş bû. Wela tebîa wê çaxê xweştir bû ji ana. Heta ku em miletê a dibê em di rehetiyê de ne. Bes wela wê de ev ev mişkile tune bû. Berê xweştir bû. Ti bêriya rojê berê dikê. Eşairtî, eşairtî xurt bû, mervantî hebû, henanet hetibû, atifî hebû, keramet mehfûz bû. Yanî însan xwedî exlaq bû, xwedî mebde bû, xwedî her tişt bû. Yan heqîza min welleh heya zehmet jî bû. Zehmet bû. Erê welleh zehmet jî bû. Berê tu dibêjê ino hûn li kêleka hevdû disekinî. Meselen di xweşiyê de, di nexweşiyê de çawa hûn li kêleka hev disekinîn? Xweşî ba nexweşî bû. Yanî te nizanî û û vaya mesela mervê te ya li silawê apê te mervê li destê wê bû. Yanî xweşiyek xweş bû. Ne ji tevî henanet hebû, atifî hebû, tifaqî hebû. Yanî du yextiyarê me re hebana mişkila gund giştî hil dibû, a eşîrê hil dibû. Yanî çi siûbatê di heyatê de çêdibûn jî zirûfê heyatê wê çaxê jî hebûn em nabên tune bû. Yanî maqûlê me hebûn, axê me hebûn, li hev dirûniştin, mişakirê eşîrê giş hil dikirin û ê xwe jî hil dikirin û ê xeyrî xwe jî hil dikirin. Yanî mişkile tim diriya eşîreyê dihat çareserkirin. Di a eşîrê de hil dibû. Yanî wek em bêjin yanî wek mesela a va hûn dibên meclis yanî. Ê eşîrê şêxê eşîrî, maqûlê eşîrî jî ew jî reîsê meclisê bû, meşakir jî di sîvî de bû. Belê û gotina wî mesela li cem her kesî dimeşî jî. Gotina wî li her kesî dimeşiya û gelek caran jî li ser hevdu ferz jî dikirin. Ferzî dikirin û werê jî derdiketin û alem hevdu diqediran camê re hevdu diqediran û xwedî texdîrê bûn, xwedî mal bûn, xwedî ode bûn, xwedî mêvan bûn, xwedî cefnî bûn, xwedî qehwe bûn, xwedî çî bûn yan û merivê me bûn yanî û merivê me jî hema ê rimakî jî û ê azî jî û ê kosekî jî û ê sarxanî jî û ê birêvderkî û ê şukurî cemîyetê kîkan yanî em tafê Giş xwedî maqûl bûn, xwedî aqa bûn, xwedî menseb bûn, xwedî îhtiram bûn, xwedî teqdîr bûn, camêr bûn, alem bi wan sekinîn yanî fêda me di wan de hebû ji ber çi yanî wek sermiyanê malê ez dibîme sermiyanê malê min zarokê min giş çavê wan sermiyanê malê yî ez çi bikim ez anê eşîrî çavî li sermiyanê me sermiyanê malê kî yî maqûlê eşîra me re axê eşîra me re ew sermiyanê me ne. Em çavê me lê diya. Berê yanî her tişt girêdayê eşîrê bû, diriya eşîrê li her tişt dihat çareserkirin, umûrê eşîrê malbatê dihat meşandin. Umûrê eşîrê gişt hil dibûn û apê te an ji ser vê jî yanî ez karim anha jî hîn jî eşîr tiştên hene ser me ferz dibin em hîn jî riya hev jî dernakevin. Belê. Çê na. Taybet em bêjin ji bo çareserkirina pirsgirêka yanî kêmaniyek, muşkilak hebe hîn diriya eşîrê ya Hîn diriya eşîrtiyê bû yanî ez a muşkila min hebe mimkun e ez û Û lawê apê xwe min weke hel bikin, merivê me hene, eşîra me hene, maqûlê me hene, bişîn pê wan bê mişkila me hel bikin, camêrê nara hezara bê mişkila xwe hel bikin. Û elhemdulillah yanî gelkî xweş bû yanî ne tê bêjî yanî hema îca tê bêjî a berê Xwedê ji anan xweştir bû. Yanî ê berê ê çûn rehma Xwedê li wan yanî axa bûn, maqûl bûn, sermiyan bûn, mere ser wan dêşê. Me ser wan vê şiyanî serê. Apo niha destpêkê te behsa çandiniyê kir, behsa zîraetê kir. Gundê we zîraeta wî çawa bû, bejî bû, avî bû, we çawa çandiniya xwe dikir? Av tune bû. Av ji ku ne ê me û ne xêrî me tune bû av tune. Hemî jî bejî bû. Giş bejî bû. Alemê ji xwe re bi cota dajot. Û tewqelî xwe ji ereb dibin etêr û ma qesema li erd axa gamê îş bi davî nava xazima. Xwedê Teala xêr tanî. Îcar nîrek dikire şû û nîrek zad bû. Ew nîrê zad her kê mesela ê 200 dolar, 250 her kesê gor mesata. Ew jî giş bi dehsa dihat çinî û qefilvan hebûn û şelvan hebûn û giş bi şella û bi deva dikişandin malê ser bêndere wek anha û yanî piştî taliya vê mehê alimê dest bêndere bikira û îcar cercere girêdan qansa ew giş hûr dikirin ba dikirin û germê xwe tanîn malê. Xwe difirotin yanî dixistin çehra wela gelek caran ez giyaşim hedekî jî yanî ji ber firista zad vedişartin. Ka hinekî ji me re behsa wan roja bike. Erê, Çi yanî tê bîra te ji wan rojê ji Erê ber va ava Ferensa yek wan jê çi vaya vir de yek çêdibû? jê vaya tê bîra min. Min dî çav dikolan, di hundir re dikolan yanî ji derve dikolan, ji derva gund û mesela dora gund dikolan çav erd dikolan. Kortê mezin Kortê dikolan. mezin şixulê du mitirya hûn û sê mitirya dikolan, du mitir û yanî du mitir û nîv dikolan û girnin ber radeyên dora wî temam kan giş dikirin û dixistên û ser digirtin. Yanî ji bo firista wê çaxê firista dihat yanî bi zorê ji alemê diser. Ji alemê Ji alemê digot bîn mîra bifiroş wek mesela hikûmet cana alemê îcbar dikir bê zerê xwe giş bînin bînin firotin. Lê alemê ji xwe bi hacet bû nefirotin. Belê. Wekî din çi ji berê tê bîra te? Taybet niha te behsa kir meselen berê alemê çe'l dikolan, genmê xwe tê divetişartin. Wekî din çi ji wan rojê berê tê bîra te? Di vî gundî de taybet. Erê ev gund û xeyrî me jî gund giş wilo bûn. Ev paleya xwe dikin zar madê xwe hiltanî dixistin çe'lê xwe hiltanî. Wekî îcar ma çi wed'ê wan ma ê pez yanî. Cot wexta wî xelas dibû. Îcar pezê wan hebû, pez şivan hebûn, li ber pezê xwe bûn. Helalê wan hebû, xwedî helal bû, xwedî xwedî ev kar malê wilo wekî çi. Te jî xwedî kirî pez û heywan. Ma çax ma. Ji xeyna pez te tiştekî din xwedî nekirî? Wela xeyrî pez ma em wexta me wexta pez bû. Piştî wexta me. Çêlek, deve, tiştê wilo. Deve hebûn, wela deve cema hebûn, deve em tê bîra min devê me devê me hebûn çêlekê me. Xwedîkirina deva çawa ye? Xwedî de xwedîka deva xweş e daha deva hema ser xirnûbê agûlê dieyşin. Ser çi bê hema? Erê wela deve yanî ne wek pez e yanî. Diza dibêjin hevaltiya deve heye. Me yanî xwedî tim hevaltiya deve dike. Ez ana bêjim do em di vê hedîsa deve de bû. Xwa min ji Kurdistanê hatiye. Belê. Xêr û silamet hatî ji xwe. Xwedê bavê me enko rûnişt cixare vê xist dorimkî me hebû ê biçûk yanî. Bîna dixanê hiltanî ha ji wê de dihat serê xwe datî ser piyê bavê min. Bavê min enko cixare vat xwe li ber re pozî da ha pozê heya cixare hat serê xwe aw xwe meşefî û cem cem. Erê yanî wek elimî bû yanî wek idmanê pêşî. Li ku bavê min rûşta ew camêran ha war wê de rûştî li wê der nek bavê min bajakî be. Min e cixarê vat xwe wê bişe cem wî. Û di xamba re pozî de wê bimeşiyaye. Yanî me deve dîtin, çawa devê me yê malê hebûn. Deve, deve şêrî li. Û hûn bi deva diçûn devera wan? Şîrê wan me dixwar, şîrê wan. Şîrê wan jî we dixwar. Şîrê wan, şîrê wan na bi mast. Na bi mast. Na bi dew. Çima gelo na bi mast şîrê wan? Subhanallah hukmê Xwedê yê. Şîrê wan dibê ku tu bidoşî, tu vexwe. Şîrê wan xweş. Belê. Ji ê çêleka û ji ê pez xweştir e. Xweştir e. Ê ji ê çêleka pez dibe mast, ê wan nabe mast. Bes şîrê wan quwet e jî. Şîrê wan derman. Belê. Sihî ye. Dermanê gelek nexweşiyan ye. Her tiştî ye. Belê. Me yan ku satira şîr cama ji me re daniya ya. Ez û du dayê apê me bûn, em temam bûn, em berdê wê bidotaya. Me xurme cem xwe datanî, me xurmê xwe û şîrê xwe dixwar. Belê. Û me rabûne ser. Heya sax bû. Bawer bike dikarim heya yanî nabû ya ya nabû ji lê pê tune bû em têr nexema me bû. Şîrê wan xweş bû. Belê apo em gelekî kêfxweş bûn ku em bûn mêvanê te. Saeta te xweş be gelekî spas ji bo te. Ser çavê min ehla û sahla ji û reheya vê derê. Merheba ji te riyadê. Çavê me ehla Çawa ye? sahla. Sax Qewet be ji te re. Rehmet dê û bavê te bi xwe dibirî te bihên. Û tu nan lê dixî yadê. Erê wela ez nanê. Berê em behsa lê xistina nan bikin navê te nas bikin. Navê me Sebah. Ser çava yadê Sax Rabbî. Yadê way li ber te nûrê sekiniye û tu nan lê dixi. Xwanê nanê te xweş e jî. Tu zû dike nan. Ji berî 30 salî ez lê dixim. Emrê te ana çi qas e? Emrê me ana giyayî 57 wan 58. Sax Rabbî. Yadê em dixwazin nas bikin hinekî ser te, jiyana te li vî gundî, tu çi dikê, tu çi nakê, tu çi kar û xebatê dikê. Xwedê law ez nasekinim sibeheyê verî ez nasekinim. Tu çi karî dikî sibeheyê varê? Bisê bisê me hene û îsal me medbexek ji xwe çêkir welleh ez nasekinim Xwedê ez ji hal dikim. Tu pir diwestî, tu pir kar dikî. Ez ji hal dikim, êvarê ji hal dikim. Zarok arî te nake? Na kesek tune, keçikek tenê ye ew jî. Alîkariya te nake? Bi Xwedê dike hîn cahil hîn e. Newlo. Erê welleh. Naya dê wa tu nan lê dixê tenûr ev tenûr te çêkiriye te Erê welleh ez xwe çêdikim erê. Tu dikarî ji me re bêjê merhelê te ev tenûr çêkir, çi pasa wextê ji te bir te çawa çêkir? Bi Xwedê ez xwe heriya xwe diristêm elhemdulillah. Îsal sê sal bûye welleh min lê kiriye bes. Na ne kevna. Welleh hekî kem bûye min got ez xwe çêkim ew dest min dikeve. Nanê tev ki tenûrê ha. Zena pê bizelqî. Tu çawa tenûrê çêdikî yadê? Ez heriyê axê tînim û ez mûyê axa sor tînim û ez mû vediçirim û em bi niga pê lê dikinê û bi desta û ez ez ji xwe çêdikim. Tu tenê kes alî te nake? Wela carna hinek alî min dikin keçik bi zarok li vir hebe alî min dikin. Distrê ji mir ez lê dikim. Tu tim nanê xwe lê dixî yan carna tu ji bajêr tê lê carna lê dixî? Têrê dika tê dikanê ez dikanê carna bi dest me dikeve carna dest me nakeve. Wextê dest te nakeve tu dîrek tê nanê xwe lê. Ez bê nanê xwe lê dixim. Û zarok ji nanê tenûrê hez dikin bêhtir yan nanê dinê? Xwedê law hinek ji ê tenûrî hez dikin û hinek gelek ji ê firnê hez dikin. Nanê tenûrê çi xwarin pê bêhtir xweş in? Xwarinê me ê kurmancî ê berê. Mast, tirşik, ev tiştmiştana nanê tenûrî pê xweş. Rûnê erebî. Rûnê erebî erê wella. Ez bi qey tiştek ji rûnê erebî xweştir tune. Erê wella. Erê wella. Nanê yadê xwanê pir xweş e. Na nanê sibeha gelekî xweş e. Bes dinya germ û hevîriyê min hebkî kin şayî kêm e. Na ji bo vî heye hebkî. Ê te çima wilo hebkîn şayî kêm û çê? Ê ew arvan we rêyî îca ez mecbûr bûm ge ez bikim ge ez ji bo bê nan nemînim. Yanî ez ez pirsekî ji te bikim. Tu ji berê de di vî gundî de yî. Erê law ez. Ev çend salê te tu li vî gundî yî? Ya dê mane ez biçûk bûm di gund de bûm û min li gund mêr kirî. Te li gund zewicî eywa. Yanî em bêjin tu ji mala bavê xwe hat mala xezûrê xwe bi eynî gund. Erê mala apê min e. Belê. Jiyana te çawa ye? Yanî ji berê heya ana zehmetiyê te kişand bê di vî gundî de. Elhamdulillah baş nehmet bera serî saxî bû derdê zarokê xwe re bînim. Çend zarokê te hene? Lawkê min pênc şeş lawkê min û sê keçikê min. Xwedê wan ji te bihêle yadê. Saet xweş be û ji xwe qewet be ji te re. Em gelekî wextê te nabin ji bo gonanê te jî neşewitê. Sax be rehmetê bav te bû Xwedê birê te bihêle înşallah. Sax be. Temaşevanên hêja em berê xwe dayî vê xana pez ji xwe li vî gundî xanek pez jî heye. Me got em ê xwediyê wê nas bikin him jî em ê hinek agahiya jê bigirin ser xwedîkirina pez. Dest pê kin silavên xwedî bikin. Merhebe ji te re. Erê selam. Çawa ne? Sağ ol. Dikarin te nas bikin? Husên Ebdan. Ser çava. Birayê Husên li vir xwanê ye ev xana pez ji xwe di heywana tê de xwedî dike, pez xwedî dike. Çend serî pezê te di vir de heye? 300. 300 serî. Xwedîkirina wan çawa ye? Zehmet e, hesan e? Çi jêr pêwîst e, çi jêr lazim e? Walla her sal xweş bû. Şînkayî hebû, êm hebû, me nizanî heyî ne tune. Ê ana cefaf heyî giran bû zehmet. Ji ber ku îsal salek zowa bû, baran tune bû. Ê bi cinha hûn çawa wan xwedî dikin? Çawa debara wan dikin? Ana bi pere xwedî dikin. Êmê wan dikirin. Wiha ye ew jî. Rast. Em ji wî difiroşin li wî didin. Ya heya bisekin li ku Mesela hûn dibin sûka îniyê wan pezê xwe difiroşin, berxa difiroşin. Em difiroşin. Kirîn û firotina wan çawa ye? Wallah kêm. Yanî tê tê belaş bide heya bê firotin. Yanî mesela em bêjin berxikê salê hûn çi didin? Sedî bi nodî didin. Û beran wan ew jî firotina wan kirîn û firotina wan jî heye. Heye gişî heye bes erzan. Erzan bû ne wekî salê. Na dûr e. Belê. Niha jî ez te bipirsim ji xwe tu ji vî gundî yî, tu ji berê de li vî gundî te ev seneta xwedîkirina pez yanî ev kar te ji kî girtiye? Wala min ji bavê xwe girtiye. Yanî malbat berê hûn di vî karî de ne. Belê. Ev çend salê we hûn li vî gundî ne? Wala ji ama em li vir çêbûn. Hûn li vir çêbûn. Hûn ji malê dest pê kin yanî bavê te wan hatin vî gundî bi cî bûne. Hûn çend bira ne? Pênc. Pênc in. Xwedê we ji hev dûr bihêlê. Hûn çi xebatê dikin? Hûn heme pez xwedî dikin yan hûn jî zîraet beş beş in? Xwedê birakî min mihamî ye. Belê. Û di dostaz û yek jî li sînaetê û ez. Tu tenê tu pez xwedî dike. Sebra te li pez wan tê li xwedîkirina wan. Belê. Ji xwe dibêjin yanî kesê ku emrê xwe jiyana xwe derbas kiribe bi xwedîkirina pez denê zehmet de vî karî berde. Ew jî senaetek e. Belê. Belê. Gelekî spas ji bo te. Saet xweş. Temaşevanê me, me berê xwe dayê malek dinê, ji xwe em niha li gel Yadê rûniştîne. Me got me hinek pirsê xwe jê bikin. Lê Yadê li ber çêçik û mirîşka bû, me ew ji ber karê anî me rûnan, me got em ê hinek pirsê xwe bidin berê. Destpêkê merheba ji te re Yadê. Ehla û sehla. Tu çawa yî? Sax bi Halê te ye, Rabbî. Baş rewşa te, elhamdulillah. sihet çawa ye? Wala sihet nexweşî û Silametiya xêrê bê. Û qehr. Qehr jî jiyan bê qehr nab ne wilo? Pêşiyê me wilo digotin. Erê bavo. Ne? Erê weleh. Yadê dikarin te nas bikin. Navê te? Navê min nas bike yadê ez ê navê xwe bêjim. Ka bêje ez wan nas bikim. Rifha. Rifha. Ser çava yadê. Emrê te çi qas e ya? Wallah ez bi emrê xwe nizanim. Ez emrekî ji te re dênim. Ez nizanim. Yanî em zê bêjim di orta 50 de. Zêde 50. Zêde 55. Ah, ez nikarim derbas bikim zêdî 50. Heşay te. Ya dev çend salê te yê li vî gundî? Ji kî derê hat vî gundî? 42 sal. 42 salê te. Ez ji kî derê hat vî gundî? Ez ji mentîqa Mensûr im. Mensûr li ku dikeve ev ya Mensûr? Girêdayî kî derê? Yanî wezbeledî wê Sifeya. Wesfeya diyê. Girêdayî Hesekê. Ah. Tu ji ber derdora Hesekê hatî vir. Eyn mala me li Hesekê bû û ca milkê me li gund bû em ji xwe ser milkê xwe bû. Tu çawa hatî vir? Hesekê li ku? Hema ez kwîr bûm. Wala ez kwîr bûm. Ji alî tu ji alî milan hatî cem kîkan. Hûn çawa tu kîkan li hev dikin? Bi Xwedê me em li hevdû nakin. Çima hûn li hev nakin? Em li hevdû nakin. Çi ferq di navbera wan de heye? Gelek heye. Çi tiştê xerîb hebû wextê te hat vir? Bi Xwedê gelek heye. Wek çi Nayê mesela? gotin. Xwedê ez bêjim bi ro pê di êwan ew ser pemboa bûn. Eyşeta wan pembo salê li mesleha Pembo kê. diçandin. E pembo diçandin û rikaj dikirin û tevrî dikirin û diçinîn û zivistanî dihatin. Qey di mesê me li mala xwe rûniştin cardê ew hesab bû. Belê. Diçûn. Ê min Xwedê min karê wilo nekirî. Çi ferqa gotinê kîkan û milan heye? Gotin mesela milî hinek gotinê wan ne wek ê kîkan in. Wextê dihat vir te zehmetî dikişand? Çawa min zehmetî kişand heta tibê bes min fêm nedikir. Ji mir tizxore mixore dikirê digotin min fêm nedikir. Mesela wek çi gotina te? Wama hemû tişt. Weke? Eh. Wek gava digot tu didî hin misilmanek dihat te çer kir. Î gava digot te çer kir ez disekinîm. Ê hûn milan çi dibêjin? Em dê te çilo kir te çawa kir ya dî. Ê gavek digot te çer kir ez disekirîm min nema zan bîzê bîm çi. Te çer kir min fêm nekir. Heta bi Xwedê deh salê min jî qediya hîn û hîn. Ez neçûm ser tebîê wan û ji te xeliya. Sifriya xwarinê çi jê re dibêjin kîka? Tebek. Tebek. Jê dibêjin tebek. Tebek. Ê hûn çi jê re dibêjin? Ê me em dê sifriya xwarinê. Sifra. E sifra xwarinê. Ya dê ez te bipirsim tu çi karî dikir vî gundî? Karê tu Ana. Xwedê mirîşk mersele a ku nedeh kulekê me ne sibehê doşim ez şîrê xwe germ dikim dikim mast ez carna difiroşim bi carna ez dikim mast min ji xwe penêr çêkir a ev karê min. Belê tu penêr wan jî çêdikir tu çawa penêrê xwe çêdikir? Penêrê xwe ez heyvan davêm şîr dibe penêr ez dişkînim nîv saetekê dimîne te dî ez dixim parzûna. Belê tu penêr ji şîrê pes çêdikir ne ê bizina wan. Bizin jî hene bizin jî hene û Belê. Û mêşin jî hene, gulek in, heywan in. Belê. Zehmet e xwedîkirina heywanan. Bi Xwedê xwe min zehmet he. Wexta cihê warê me rot heta vir me rot pirrika wan de yî. Me rot heriya wan de yî. Berê te çi kar kirî? Min berê li vir. Li vir yan li gundê mala bavê Na li gundê mala bavê xwe wer rûniştî bû. Ji te ku misilman dihat wextê mûsimê te rase me resa me. Mehkê muwehîd bûn. Bizir çêk û ceh çêk û têxin hundir rawir me ev kar kiriye. Bes bi Xwedê tenê bi karê nan û wila min carna firavîn çêdikir. Carna. Ev xwe yê min me hebûn gelek mezin bûn heta mezina dikir biçûka nedikir. Ya dê ez te bipirsim berê heyata we xweştir bû yan niha? Na wela berê xweş bû. Çima xweştir bû? Xweştir bû. We behsa çi dikir? Heyata we çawa bû? Xwedê heyata me xweş bû. Wextê hûn jin li hevdu dirûniştin we behsa çi dikir, qala çi dikir? Xwedê pîrekê me zil cem e rûniştin metikê me jin xalê me xaltîkê me law me filan tişt kirî me filan tişt kirî me rû ji wan diellimî. Mesela qala karê meşkê dikirin, qala penêr dikirin, qala bistîtla şîr bistîtla şîr germ dikirin û dikirin meşka kurk ji ji siora dest pê dikirin heta rûhilat. Deh kildew dikirin. Wextê wilo diştexilîn hûn jî ji wan dielîmin. Em ji wan dielîmin em me ji xwe li wan guhdarî dikin. Yana wekî me tiştek nekir. Tu çêçik û mirêşka wan jî xwedî dikin? Erê wele em xwedî dikin îsal çênebûn. Çima çênebûne? Yadê hema qey hema xwe tara me giş danîn ava nin giş mirin. Xaltikê ji xwe berî em werin me dî hinekî hebkî tu aciz bûyî bû. Tu çima aciz bûyî bû? Wele wele ew çêçikê em wilo bûn wilo bûn. Pêsbê ez rabûm sena ji min got got Rifha min got ha. Ku çêçikê te got rovî du carî hat. Wê rebenê. Yanî rovî çêçikê te xwar. Rovî çêçikê xwar. Erê wallah ez aciz min taba min tab wan ridî. Belê. Û ne heywanê malê jî meriv elim ser wan newlo ya. Wallah îro deh ro mîyek min nexweş û berxikê min nexweş. Bi Xwedê berê ez nediçûm. Min çû ji nav mala derzî anî min li wan xistiyê û el ber wan bûm. Min av li wan bihingî laşê wan zincirî bû. Digot har tê wan. Mî guhana ketibû. Ev kar malê. Û firavîn û şîv û taştê. Niha rêvî çeçkê te vir û çû xwar. Rêvî vir û xwar. Ev çend car rêvî tê çeçkê te dibit û xwar? Xwedê ev sê car. Sê car. Carkê mişkin mezin biriyê. Ê jêr xefkekê deynin ma hûn nikar. Ê ne xefkê me tune. Tune. Wela gihaba min eyn li vir danê û vata dikim. Ji bo carek dinê nema wer çeçkê. Saet xweş bê yadê rastî em têr nabin ji gotinê te yê xweş. Gelekî spas ji bo te. Bihêlê û te bistirînê. Civatek li vir li orta gundê Reşîdiyê ji xwe geriyaye. Me jî xwe li vê civatê girt. Me kesê ku li civatê hazir bi we bidin naskirin him jî em jî mê wan nas bikin. Hinekî ser dîroka gund û jiyana wan bi we re par vekin. Destpêkê merheba ji te re apo. Ser çavan. Dikarin te nas bikin? Navê min Husên. Husênê Emerê Cewê. Ser çava apo. Em dikarin te jî nas bikin apo? Navê min Remezanê Emerê Cewê. Ser çava. Hûn merivê hevdû ne? Birê hevdû. Hûn birê hevdû ne. Ew birê min ê mezin ez ê biçûk. Tu birê ê biçûk î. Belê ser çava. Temenê te çi qas heye apo? 55 sal. 55 sal. Emir dirêj bê Rabbî apo. Razî be. Apo ez dixwazim hinek pirsa ji te bikim ser çîroka vî gundî. Kevinbûna wî, gundên dora wî meselen rojhilatî wî, bakurî wî, rojavayî wî çi gund in? Şimala wî, şimal xerbî wî Nebhan e. Şerq şimalî wî Trêfawî ye, şerqî wî Nemrûd e, qubleyê wî Heno ye û li qubleyê wî jî Sêgir dikeve. Belê. Çi qasî dûrî Sêgir e ev gund? Ava 3 kîlometre. 3 kîlometre. Belê. Apo em bêjin ser çîroka gund, agahiyê te gelo li serê hene? Ev gund kengî hatî avakirin, gundekî çawa bû, jiyan berê çawa lê derbas dibû? Belê ev gundaya di sala 1939 hatin vî gundaya. Şeş heft mal hatin. Ji ku derê hatin? Ji Xasê hatin. Belê. Ji Xasê hatin vira û berê ji Hewaşiyê hatin Xasê û ji Xasê hatin vira. Ew malê destpêkê ku hatin kî bûn? Kî bûn? Mala Hecî Brahîmê Cewê bûn, Hecî Hesenê Ebtan bû, Şêxê Bilal bû, Hecî Mihemedê Mio bû, Hecî Hemo bû, Hecî Brahîmê Hiso bû. Ev kesan bûn. Abo hûn jiyana xwe li vî gundî çawa dikin? Hûn ser çi dieyşin? Debara xwe çawa dikin? Xwedê debara me berê bîrê avî hebûn tê dî berî deh 15 sal av sekinîn û berê jî xwediyê. Bîrê we hebûn yanî di gund de we dişixulandin? Berê hebûn e dişixulîn berî deh sal av cihê vir de sekinîn. Û berê wê jî pez û av kara nabûn yanî. Koçerî bûn. Koçerî. Ê te tu bi xwe tu derketî koçeriyê. Xwedê ez derneketim koçeriyê. Tu derneketî. Na ez derneketim. Bavê te wan berê ji te behs Derdiketin behs dikirin digot em çûn qesrikê nizanim beriyê van tişmişana van derana diçûn. Ê te te çi kar kiriye? Em hinek agahiya ser jiyana te, te çawa emrê xwe derbas kir? Me şofêrî dikir ser derasa, ser traktora. Tu derketî ser derasa. Ne zehmet e ajotina derasa? Na, na derasa xweş e. Xweş e. Te ana jî hîn vî karî dikî ya na? Na, ev ji deh sala vir de îca ez kirîn û firotina bîska, hara, hesina dikim, aliyatê zîraî. Ticareta hesin. Belê. Apo tu çi karî dikî di vir de? Ana ez rûniştî bi ser kursiya xwe. Belê. Karekî xweş e. Ma ne çêtir. Belê. Te berê çi kar dikir vî gundî? Berê heyata em giş di karê alimê çû felahtî li çola. Te felahtî dikir. Em gund nedî. Belê. Û hemalî. Ne zehmet bû ser te? Ma çawa ne ma em heyata xwe ser viyayî kir. Belê. Emrê te ana çi qas e? Emrê min 70 sal. 70 sal. Emir dirêj be Rabbî. Sağ be Xwedê te bêje. E balo te ê jê mestir e. Erê. E te çima destpêkê te got ez jê Henek te henek. Te henek. E xwanê hûn eşîra re ma ke henekçî ne. Erê henek kiriya. E apo tu birê xwe ê biçûk hûn xwanê hevkî hûn xiricirê gelekî dikin. Hevkî mama. Cira te xweş yan a wî xweştir e? Cira te xweş yan a wî ez nabî cira kî nexweş e. Ê xweş. Cira wî nexweş e. Em sam hemkî divê çi min adî. Belê. Sam. Niha jî apo ez te bipirsim odel vî gundî heye gelo? Ode na wele. Berê tune bû. Xwedê berê tune bû min nedî kes. Ji ewiliya xwe de çêbûye gund odelê. A kesî her kir mala. Belê. Gundekî bê muxtar bû. Gundekî bê muxtar bû. Yani tev di herkê bi xwe di hev erd kirin û ji xasê hatin vira bê muxtar bû. Yani merivê hebûn. Belê. Ê berê wextê hûn dirûniştên we civatê xwe de hûn çawa li ku kom dibûn cemkî kom dibûn ciyê kombûnê hebû. Evaya gundekî di vê mentiqê de gundekî kes kesî xeyîdî tune ji hev aciz tune ne. Nas kirin. Belkî çar pênc zilam li malekê ne li ber vî dîwarî ne ya li malê hev in mervantî welê kes kesî aciz tune yanî. Ez dixwazim tu ji me re hinekî behsa dawetê berê bikî. Dawetê berê ma min nedîtin. Teqalîdê we, adatê Teqalîd min nedîtin. Mesela wextê hûn ciwan bûn dawet çawa bûn, çend roja bûn? Ew jogara du roj bûn cîhaz ma cîhaz bûn dawet. Erê em zarok bûn me dît dawetek li gundê me çêbû 20 riya mehekê ma ew musecel hebûn ê betariya. Te nas kir xwe şevê li ber dîlan dikirin û heya piştî 20 roja 25 roja bû daweta resmî. Belê. Yani berî wê tim dîlan bû. Xwe dîlan dikirin alê gund ê va gundana peyetî dihatin. Belê. Û çûn û hatina we gunda çawa bû mesela bi çi diçûn û dihatin berê erebe, seyare tune? Na na em em yan eyamê meşê. Eyamê meşê. Meş meşê çûn vî gundî ew wê wê bihatana ew motor şêbûn û wî din. Belê. Û bi hespa wan jî we Na em negehin wextê hespa. Wextê hespa de ne eyamê bavê me de bû. Xwesta hûn bigihêjin Dirbêsiyê bi çi hûn diçûn? Bas tiştek hebû. Erbane hebûn tê bîra me em zarok bûn û ya pêr bû bas di vir diçûn dihatin. Sêgir diçûn basek di vir diçû di rê tirabî re. Ev tiştan hebûn. Abo te qala erbana kir. Erbane berê hebûn. Bi erbana diçûn dihatin. Mesela erbana heya bigihaşte Dirbêsiyê çend roja bi rê de dima? Xwedê sibê biçana esr wan dikanî. Esr êvarî digihaştinê belê. Û cana bi şeva giran cana li ahalî wan wir bûn mehalê xwe diman. Belê. Apo niha di nerîna te de jiyan berê xweştir bû yan na yan niha xweştir e? Ya bo berê bizan çi êm heyata xwe tabê dî. Belê tu westiyayî pir. Erê xwedî hema can cargê ma hatin gul hemda mirtahin gundî. Ana rehettir e xweştir e. Ana tu her mala kê û tu her mala birê xwe tu her mala xwe. Gundiyê me giş tu dibê qey birayê hev in alî hev in. Hûn giş ê hev in. Belê. Belê ha. Belê ji xwe. Hemda gundkî baş û dûr bi azayê me tu nizanî a kê yî. Welleh. Û dawetê me jî bi xwedî. Yanî hûn li aliyê hevdû li milê hevdû tim A belê em giş a em giş aliyê hev. Belê. Erê. Belê ji xwe em tim dixwazin yanî çanda gunda çanda hezkirinê ye. Ji berê dewlo gotinê. Pêşiyê me ev tişt gotine. Xwedî giş hev ir baş û hev hez dikin. Giş al û hemda û elhemdullah viya wî çêtir me nedî. Ji xwe me emrekî dirêj ji bo we hêvî dikin û gelekî spas ji bo we. Saet xweş be. Saet xweş be ji bo te jî apo. Gelekî spas. Merheba ji te re yadê. Ser çava halo Çawa ne? Sax bin hemdullah hûn sax bin baş in hemdullah hûn çila ne Baş in sax bê rûkeniya te hişt em berê xwe bidin te tu wilo ji dûr ve tu bi mer dikeniya. Erê erê ez keniyam le wazê çawa Kenê te pir xweş e. Sax bin Xwedê we bistîn ji Yadê em dixwazin navê te dest pê kê nas bikin. Navê min Edla ye. Edla ser çava. Sax bin Xwedê ji we Yadê Edla emrê te çiqas ê temenê te? Emrê min hefteyê yanî hefteyê digo hefteyê du digî yanî hewa rê bû. Heftê û tiştek. Heftê û tiştek. Emir dirêj bê Rabbî. Sax bin na law bes. Sax bin Xwedê we bistînê. Sax bin. Yadê ev gundê Reşîdiyê tu ji kengî ve hatî? Ez ji te dibêjim ez emrê min 14 bû ez nuh ketim 15 ez hatim Reşîdî. Em mala me Til Hecer bû. Li Til Hecer tu ji Hesekê hatî vir? Ez ji Hesekê hatim vir. Hesekê li ku vir li ku? Ê qey nisîbê me hat wê derî. Ev çend salê te tu li vî gundî yanî? Îla ma ji kizar ve emrê min heftê hema 14 15 salî min hatim vî gundî. Yanî derdora sala 1957 wan dema de. Ey qey erê. Yadê ev gundê Reşîdiyê heyat lê çawa derbas dibe? Hûn çi karî lê dikin niha? Anha. Ana hûn çi karî dikin? Ana heyat tune. Nan li ser destê te bû bîska nê ser tenûrê hat. Eywa ana heyat zifti tune yê. Ana tune heyat. Yadê hûn îşeta xwe li vî gundî ser çi dikin? Bi Xwedê law berê erdê me hebû. Min em em ser erdê xwe dieyşî. Îsa salê çû di me bîra xwe girtî yek jî zû di me girtî ez ji te rast bêjim. Û bi Xwedê ana em ser milkê xwe dieyşin xîn xêra me heye em tê dieyşin. Tişkî me. Heywana wan jî. Heywanê me jî bi Xwedê wela çend mirîşkê me hene. Du bizinê me jî hene. Çend mirîşkê te hene? Mirîşkê min 12 13 hebin. Maşallah ê de baş bes. Sax bi Rebî Xwedê. Sebra te wan tê. Ê ev ev erê Xwedê. Hêkê wan goşt. Ew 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 erê welleh. Erê Xwedê. Mesela tu rojê çend dana êmê çêçika wan didi wan? Wala em rojê du dan sê dana din wan. Du dan sê Erê dana. Xwedê erê. Wesa wan hey yan tune? Ê ev ev wesa ça em ji xwe re em dikarîn tune hema carna ji xwe re ber mişkê xwe Sebra te bi wan. Erê Quran. Yadê berê we hûn ser çi dieyşîn we çi kar dikir? Te bi xwe te çi kar kiriye? Ê min malê min karê malê kirî û zarokê xwe xwedî kirin min tu karî çora nekirî. Pezê me hebû û erdê me hebû û milkê me hebû zat edî bû dihatin me kêf kiribû berî. Û ji piştî van sala hema û 80 80 de em bîr mîr kolan. Me bîr kolan û em bîrê xwe dieyîşîn. Û bi Xwedê îsal çend îsal du sal sê sal bîr nema dişixulin û bi Xwedê em werênin hawerê mala xwe ne em karê xwe dikin û hew. Û te bi xwe meselen te karê desta wan teşî meşik Berê me me berê teşî dirist me berê teşî erê wele. Hûn çawa teşiyê diristin? We herî çawa çêdikir? Me herî dişişt û me vediçirî û me dirist û me dika me hebû û me tev li erdê dar dixistin û me çê dikirin me merş çê dikirin me çewar çê dikirin ma ça ne re zehmet. Çend roja pê ve dima heta we merşek biqedanda we xelas bikira? Xwedê qey siwakê nedima na la me zûka no çi ve dibirî xelas dikir. A jê hatî be dis bi heftiyekê xelas jî kir merşa xwe. Erê erê erê. Û dirêjahiya merşa ku we çê kiriba meselen digereke çiqas hebe? Erê erê Yani tûlayê çiqas be? Tûlayê baş bû dirêj bû me jê dikir çar tebek me li hevdû dixist û me pev didirûtin me dikir merş wek hesîrekê. Û hîn hene ev merşê Erê welleh hundirê me hene berê me hene evê evê neqş hene. Ê we berê te ser destê xwe Metka min çê dikir û qîza metka min çê dikir hîn ê pîra min hîn di hundir de nigiştik. Me tiştekî xwe hîna heya tûrê me bêrîvana heye heya ferdê me hene ê berê haza dikir lê de û merşê me hene berê me hene hîna ê me me tişkî xwe eterî navêtin nin a. Hîn tu îhtîfazê bi wan Erê bi Qur'an a her sal derdixim dawdişîn we derman dikim we ziltîn dikim bin malê. Erê welleh. Ji xwe karê berê xweş e. Erê welleh ev. Erê. Te nehewlan mesela te hewldanê xwe nekir ev tiştê berê got tu fêr bûyî tu merşa wan çêkir rî teşî tu fêrî zarokê xwe jî bike. Na la zarokê me medrese medrese xwendin û kesekî tu karî verîne. Ne elimîn. Ne elimîn na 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 elimîn erê xwedî. Ez bi qey wan sava kara pir heye Erê hebû hebû erê erê Hûn berê jin wextê hûn kom dibûn we çi kar dikir bi hevdû re. Hûn derneketine meselen berriyê wan. Na min berrî nediyê û min ser pembûya nediyê. Ez ji hesekê hatim ez vir de divê ev ev mal û ev cîwar e. Ev ba xera kirîn ve îja ku ev çawa me to likirin em tê dimane hew. Me tu karê din nekirî êm karê dera nekirî. Hûn berê di xaniyê axî de hûn çawa xera kir weke çemen. Erê welleh berê di xaniyê axî. Xaniyê ax xweştir yan ê çemen Ê bi xwedê xaniyê axê nik bû xweş bû ja vekan ez hayîn paqij şîn erê. Bes xweştir in yanî rehettir bûn hênik bûn. Havînî ana hêniktir û ne hewce kehrebê wan. Erê welleh erê xwedê. Yadên ha berê berade wan tune bû. We xwarina xwe çawa we dihlanî ji bo xerana Xwedê xwarina me keçê xwarina me vedikir bin merkeba merkeb hebûn dar bûn merkeb dar bûn teyariya çê dikirin û ji tanewî me mastê xwe xwarina xwe dikirin merkebê me merkeb dikir derî merkeba hewlo wek sehnekê bû lê wek sehnekê bû û me xwarina xwe dikir bin wê. Û ava cemidî we ji Ava cemidî kûpê me hebûn yanî. Kûp cêr bûn yanî. Cêr bûn me çewar mewar dikirin wella avûna ava no qeşê bû. Û xweş bû. Adeta berê ev bû. Erê erê xwedê ev bû. Û hew xwe min zê çi bêjim zaz. Berê wextê kehrebe nebû hûn çawa kom dibûn mesela we çi ji xwe re bê dixist? Berê êm êm ez negiham çi em lempe dîtin lempe bû piştî lempa me luks kirin. Luks. Luks bû ber luksa jî. Em li gunda jî ber luksa bûn beled jî ber luksa bûn ez hatim cah di luks bû. Erê bi Xwedê ha ev bû. Niha di nerîna te de heyata berê xweştir yan niha? Bi Xwedê law berê xweş bû. Berê ji aniha xweştir bû. Nizanim hem tune bûn hem tune bûn. Erê ha evana tune bûn xweş bû. Em karê dinyayê biliyan û zarokê xwe û me nizanim dinya çi wê bisbe çi wê bêvar. Ha ev. Niha ez hinekî pirsekî ji te bikim hevaltiya te û kalo çawa ye? Na hevaltiya min kalo xeftî nexweş. Çima nexweş e gelo? Gazin te jê hene? Taliya emir te dî îsan dixurife. Heşayê we. Ê bê sebeb. Êwa hûn li hev dikin te. Elhamdulillah sanaka sağ. Wextê hûn ji hev aciz dibin tu jêr nabê her ber kuleka yan Na wala kulek tune ne nikar feqîr hûn berê neçû ber kuleka. Ê wextê hûn ji hev aciz dibin tu derdikev balo tu tê ber mirîşk ma xwe gavekî bîna Erê erê. De Xwedê we ji hev dûre bihêle. Ew jiyan carna pevçûn e, carna dinyayê erê babo hêle me dinya berê kewnê dinyê waye keçika me. Xwarinê we ê berê çawa bûn yadê? We çi xwarin bêhtir berê çêdikir? Taştiyê we çawa bûn, şîvê we çawa bûn? Xwedê la ê bicerkî hat bîra me, mara me li beled û heman fêm kiriye em çûne beled. Em berê min li vir bûn, li aliyê gundê pî me bûn, li Heno bûn. Û em çûn beled, ez zarok bûm, emrê min deh 12 sal bû em çûn. Em çend salakî de heft neh deh sala qey li Hesekê bam ez hatim car dihatim vir xwariyê me ê malê bûn wey. Mê çi bin? Mast bû, hêk bû, penêr bû, şîr bû, rûnê erebî bû û eh. Ev dan ma dan me dan helo me bilxur çêdikir me salê du çewal bilxur çêdikir. Welleh du çewal salê me çêdikir mêvan bû û piştî we dan dikilan we çi jê derdixist? Me dikelandin û me dihê me dibirê êş dihêra. Û bulxur bû, sindik bû, danik bû her tişt bû erê. Her tişt jê dihat. Belê. Û xêra wî jî hebû. Xêra wî hebû erê law baba mêvan dihatin me sîtila çêdikir a dihat xwarin ez xwarin me dirizand. Me merî çax kir. Menase hebûn, dawet hebûn, her tişt hebûn erê. Dawetê wê yê berî xweştir bûn gelo yan yê ana? Ê min tu yê berê nedîtin anha lê. Min tu dawetê berê nedîtin, dawetê me yê anha bûn, zarokê xwe bi zewicandin, dawetê me gelek. Meselen berê kilîla spî wan tune bû li xwe Na, bikin, na, berê na, zava wî, dikirin. ê Çi li me- xwe dikirin bûk û zava, çi li wan dikirin? Ê ê berê. A, ê Xwedê berê. law me ê berê berê pêşiya min nayê bîra min Ê te te nedîtin çi e. xwe kir Ê min çi li xwe zebûka kir. Ê min wele her biyek bi ser çavê min da kirin eba min jî kirin ser Eba serê min. bû E, berê. A, e, berê. e. Yanî kişa eba li wan E, dikirin. erê, e. Te hûçkê kurdî û ser Erê de eba erê li wan hûçkê kurdî bû, çekê kurdî bû. E. Û çi xweşik li bejna te niha Ê, dikirin. erê ma ez qey wek anha bûm te dî şezara bû. Wek tu min re. Te hîn jî xweşikî yanî. Ê Xwedê çêk qurban. Erê Xwedê dadê. Em têr nabin ji iştegaliyê te Sax yê bû xweş. Xwedê zarok birayê Emrekî dirêj ji bo te hêvî dikin. Rebî ser Saet çavê xweş min be hatin. yanî. Hala saet Gelek. tiştê. Temaşevanên Rûpela Dirbêsiyê FM rojek xweş li gundekî xweş me derbas kir. Gera xwe li gundê Reşîdiyê me bi dawî kir. Gundê Reşîdiyê got ke vê rojhilatê Sêgir sê kîlometr dûrî wê ye. Girêdayî navçeya Dirbêsiyê topraxa gund derdora 5000 donim e. Ji şeş mala ev gund dest pê kir, mezin bû, derdora niha 55 mal lê hene. Me gelek agahiyê xweş ji xelkê gund ser vî gundî girt, dîroka gund, him jî malbatên ku lê jiyan dikin, malbatên yekemîn ku hatinê de. Rojekî xweş me li vir bi rastî derbas kir. Niha jî em ê gera xwe li vî gundî bi dawî bikin. Ji bo çi kesê ku bixwaze em serdana gundî wî jî bikin, biçin wir jî bernama gundê xwe xelekekê li wir jî çêbikin. Hûn dikarin di riya komontekê li ser Facebooka Dirbêsiyê FM hûn bişiyênin, em serdana gundê we jî bikin. Vê gavê bi xatirê we.